Îro întîxabatê berlemanê li Sûrî çêdibin. Ev nîzamata îro întîxabata çêdike nîzameke saqita çi heqî îro întîxabat çêdike miletê Sûrî hemû mihacir bûwa hemû hate kuştin hemû şehîdane axa Sûrî ketiye nava pê dewleta de bi çi heqê îro întîxabata çêdike întîxabatê berleman întîxabatê berleman întîxabeke ne şer'î ya întîxabeke saqita em ka Ka muwatinê Sûrî em îtîrafê bi vê berlemanê nakin, bi vê întîxabatê nakin. Bi rastî jî îro ku em dibînin berlemanê me yê Sûrî kar têne ji bo xatirê hilbijartinê di nava berleman de çêkir. Di nefsel wextê tê dibînzênê yanî dikarê bêje teqrîben sêr bê miletê Miletê Sûrî yanî yê ku di ava de xeniqî, yê ku tertûbela bûyî, esasen milet nemaye di nava Sûrî de. Yanî wextê ku tu werê heqîqetê Rojavayê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistana Sûrî Sûrî bi bi kamilî xwe yanî bûwa bûwa welatekî pêşiş welat dimrê de ne. Yanî beşek jê tu dimeyzênê Îran e, beşek jê Rûs e, beşek jê Amerîkan e, beşek jê ev munezematê terorîst in. Yanî ser çi esasê, ser çi awayê mesela dibêje em ê berleman nûka çêkin û em ê întîxabatna çêkin bi rastî cihê mixabiniyê û ez dibînim tişteke ne şer'î ye û esasen kes nîne dengê xwe bidê tişteke ne şer'î ye ji ber ku nîzam û xwe nîzam û xwe ti şer'iyet bin de nemaye nîzama ku heta vê gavê ev teqrîben 8 sal 9 sala milet hemû wêran kiriye milet hemû kuştiye serê sedî dikarê bêjê 60 70 welat nemane welat kamil wêran bûne alem hemû heciriya ema ez jek jî insanekî lace em ez ê li Kurdistana Başûr im.